Pêşekî ez supasiya we dikim û supasiya qenatê televîzyona ya Badîna dikim ke zehmet kêşe hatîne nik me. Serbaret ku em li terbiyê meşûl kirî ser perwerdê ya berê û ya nuhe ka ya çawa bûye. Fe ez Xelkê gundê Baremîkê me devera Berwarî Jêr ya. Mewalîda min 43 ye, sala 1943. Wextê emrê min bûye 10 sal ez çûme medresê Spîndarê. Bes berî biçûme medresê hebûn mela ders gone biçûke di gundî dibêjine ketatî mescidî ye. Yanî em fêlî herfa dikirîn, reqema dikirîn, ayata di Quranê dikirîn. Fe min ez wêrê teqrîben sê sala, 50 heta 53 ez nek mela min dixwend. Ke medrese Spîndarê vebî 43 53 ez çûme medrese Spîndarê. Emrê min wextê 10 sal bû. Heta sala 50 ez Spîndarê bûm. Piştî hingî em êk me'lim tenê hebû pênc safa ji ber hindê min xwe neqil kir ez hatime Duhokê. Taban min got em Berwarî Jêrî ne. Taban Berwarî Jêrî gundê Baremîkê gundeke ji gundê Berwarî Jêrî û Berwarî Jêrî 61 gund in. Mastirên gund wêrê Siyarê û Spîndarê ne. Spîndarê teqrîben îhtîmala sê 4000 aile ne, Siyarê hezar û tiştek aile ne. Teqrîben we her du gund nîva Berwarî Jêriya ne. Fe wî wextê ke ez behs kirin û ke ser zîraetî dijiyan xelkê wêrê û karwaniya û pezxwedankirinê tiştê wisa. Gundê me yê avî bû, me zîraet hebû yê avî wekî birinc û kuncî û maş û lobîk û tamata îl axirî. Bes gundê dî wekî Siyar û Spîndarê dêmî bûn. Jiyana wan ser tirî bû yê reza û karwana û tiştê li garê çêdibû wekî guhîşka û berya û hirmîka û îl axirî. Fe me got em em esan me Duhokê li medresê safa pêncî îbtîdayê. Ji Spîndarê ez safa ewlê ewil derkeftim. Me'lim ereb wê yê xelkê xelkê Mîsirê bû. Wextê kitêb daye min, min hema navê xwe ser nivîsî. Ew ew digot tu çawa zanî? Va Spîndarî ket 200 telebe min ê tenê êk herfekê nizanît. Min got ez nek melayê çûyme medresê. Nekî melayê di gundî. Fe xelkê Spîndarê wî wextî pênc îcax bûn. Îcaxa mala Sifaqa, mala Avdela, navgundî û Hemezêtkî û mala Sifaqa, mala Avdela û navgundî û Hemezêtkî mala Etmana. Fe وجهات wê منطقê Hecî Ebdulkerîm bû yê Spîndarî babê Mihemed Seîdî. Mihemed Seîd jî ji wicihayê wan bû û kurê wî jî ya wê mirî Ebdulezîz. Mala dî mala Avdela Hecî Îsa bû, kurê wî Hesenê Hecî Îsa û Ezîzê kurê wî vê gavê cihê wan ê girtî. Elaqatê îctîmaî wî wextî yê eşaîrî bûn teqrîben. Ema eşaîrî bûn îhtîmale sera tiştekî besît de muşkîlekê çêke piştî eşaîrîyan de pêkên. Ne çûne hikûmetê û ne mehkema îlâ axirî. Hema wicihayê menteqê de axabatê wê de hema pêkînin û xilas bû. Xwedê yê te nexweşî wekî ez bême te min got te menteqa min ku menteqa wî wextî ya eşaîrî bû. La min bînî lê ketim ser tiştekî gelekî besît. Yanî meşakil çêdibûn yanî eşîre teqrîben du îtîca bûn. Hema spîndarê bi xwe yanî sera tiştekî besît sera givandekê yan sera hindek tiştekî yanî îhtîmala du biçûk lê ketibûn da ê ku dikujin. Yanî aqilê du îcaq lê keftin nav gundî û mala Avdela. Îhtîmala şeş heft mirov lê ku dikuştin. Em muteesir bûn gelek gelek ser wan meşakilêt eşaîrî wî wextî. Bes gel hindê ji hema heke pêk hat wan xelas bûne birûhtê ku do. Bes spîndarî carekê lê keftin û careke dî hem teqrîben berwarî xwe bûne du qisim yanî şer şerê ku do kir. Paş her eynen pêk hatin hema da qaymiqamê tan midîr nahiye Sersinkan Amîdî da pêkînin. Bavê min digote min, eke min neyê bavê min digote min, gotî bavê min xwendewa bû, hevalê bavê min hemî bûne melim bes bavê min nebû melim. Çunku nahiya îctîmaî ya mat bû wicihayê menteqa me binemala me û wezîfê hikûmetê nebiya. Wî digotî Hizba Partî wextê çî bî aqilê min 46 ê. Ew bilêk menteqa Berwerî Jêr ya ew bû êkî dî jî digotê Hesen Sîsol li Geverkê. Ew her du tenzîmêt partî bûn. Her du tenzîmêt partî bûn wî wextî. Piştî ke ez mezin bîm û hatime Dihokê medresê û şoreşa 14 Temmûzê çêbû Ebdulkerîm Qasimî nîzama Iraqê bedil kir melekî kire cumhurî ja hurriyet da ehzaba fe hizba partî çêbû Partî Demokratî Kurdistan elenî û meqerê wê li Dihokê bû îhtîmala li erdê dî jî hebîtin fe wî wextî alem Ema ê muxeyer bû. Înzîmam dikir gel partî. Bes ez xwe yê biçûk bûm. Emrê min 13 14 sal bû. Yani bes min meqerê partî hebû li Dihokê digotê xebat. Meqerê partî digotê xebat. Û Hizba Şuî jî hebû. Karbedest bûn her du partî û Şuî li Dihokê wî wextî. Seyda min kitêbeka çêkirî ser dever û berwerî jêrî. Ewil kitêba nahiya ilmî. Ne siyasî û ne ewil kitêbe disê çunku ustadê camiê profesora jî telefona min kir. Got ew ewil kitêbe ser menteqa Berwerî Jîrî ya diketê te nê çêkirin. Berwerî Jîrî berê menteqa me ya Êzidiya bû. Zirûfê welê hatin hikûmeta Osmanî Teqrîben wisa çend heftê ferman çend dijî Êzidiya çêdikirin. Nahiya dînî bû hingî û dewleta Osmanî dewleteke dînî bû, sinnî bûn. Fe Êzidî li menteqa me kirine derê. Em ke ez binemala me, em xelkê Çeleyê ne. Em ê tatîne nav Berwarî Jûriya. Li wêrê em ên mayn fetreka dirêj piştî hingî Em ê tatîne Amêdiyê, Amêdiyê em ê tatîne devera Berwarî Jêr ya bina mala me. Fe em hatîne ya xalî bû çunku êzdî lê kirine derê xalî bû. Vêca em berçê jî îna em me îtaa paşayê Amêdiyê nekir Ismaîl Paşayê êkê. Aqilê min 1789 bû wisa. Bina mala me hingî ewilî da zerîbe ne da yo Kurda pazî û îra pare û îra axirî bû dane paşay paşay bû Sultanê Osmanî firêt kirine Tirkî. Fe wextê nedayê îna em ewilî kirîn îna şerê me kir em înayne nav berwerî jê jûrî em înayne rexê Amêdiyê piştîngî di menteqa devera berwerî jêr ya da me gotî Hernewêrê. Em bina mala me hate wêrê Çemankê û Baremînkê û ev gundê me û piştîngî em wezع kirîn. Ha vica li wê kitêba xwe jî min ê îşaret kirî. Her gundek ne em hemî li nav Zêbarî hatîne. Hindek gunda li nav Zêbarî hatîne nik me. Çunku menteqa Zêbarî ya jî menteqeka şaxewî ye. Dibêjine menteqa tarî de li sukan ne cazîbe. Yanî serwetê wê têra naket. Xwarin û vexwarina wan. Fe di lê gerin ka kîrê mecal heye diçinê. Fe hindek li nav nêrweyê hat hatîn. Em xwe me gote te em ê li nav Berwarî Jorî hatin û berê em li Çelê hatîn nav Kurdistana Tirkî. Û hindek gundên me yê dî ha hindek jî berê Êzidî lê bûn. Wextê em çûne wêrê hema Êzidiyatî betal kir bûne Îslam. Aqilê min xelkê gundê Dêrkê wesa çûka muxtarê Dêrkê du sê care gotiye me eslê me Êzidî ne. Ez wextê Sala pêncî îbtîdayê Spîndarê êk me'lum bû û bûne 200 telebe. Ma dê zehmet bû bavê min gotî here Dihokê, dê te beme Dihokê medrese ku du medrese li Dihokê bûn tenê yê îbtîdayê Dihokê li ûla û Dihokê saniye. Û medreseyek jî ya kiçika bû û êk sanewî li Dihokê hebû. Dihokê hema gundekê mezin bû 57 ez hatimê. Kareba hebû kareba kişînî min kareb dît wêrê yanî ya hema heta piştî eşo da vemirînin yanî muhewîleka mezin bû makîneka mezin bû. Fe mudîrê medreseyê Siyarî bû navê Ebdullah Efendî bû. Ebdullah Salih Xizir gotê Ebû Samî. Ew hevalê bavê min bûye medresê. Ew bû melim bavê min çû nahiya îctîmaî medrese xwe temam nekir. Bû çawa menteqa me. Fe wexta ez hatî me wêrê ez çûma mala xalê xwe, xalê min ez salekê nikwîn min gote Hecî Reşîdê û Gabêrkî Misûrî ne. Xalên min Misûrî ne. Vîca em sê telebêt berwarî tenê li medresa Dihokê Saniye bûn. Medresa Ebdullah Efendî ya dî medresa Salih Efendî bû. Dihokê li wela Salih Efendî bû ya dî Dihokê Saniye ya Ebdullah Çorî bû. Fe em sê bûn êkî digotê Heyder Ehmed Pîr û Êspîndarî bû. Yêdiyê Siyarî bû kurê kurê Brahîmê Siltanî bû. Mehmûd bû. Mehmûd Îbrahîm Siltan. Em sê tenê berwarê medresê bûn wî wextî. Ez sefa ewilê ewil derketim Spîndarê, sefa duê thanî, sefa sê thalî, sefa çarê rabe. Ez hatime Dihokê sefa pêncê. Me'limên me xir ereb bûn, bes mudîrê me bi tenê kurd bû. Vica min bo heta fêlî erebiyê bûm, ez nacih bûm sefa pêncê jî û sefa şeşê wîzarî bû hingî. Sefa şeşê wîzarî bû. Se medresa me dibêjin, ew ê siyarî ewil derkeft, Mehmûd Îbrahîm Siltan ewil derkeft se medresa me û Heyder Ehmed Pîrosanî ez salif. Vêca keyfa mudîrê me hind hat, em birîn, em her sê birîne xurfa xwe, yanî tiştekê gelekê mezin bû telebe biçine xurfa mudîrî û mudîr bû gazî çayê biket. Got em hingû serê min ê bilind kirî. Dihokê wextê ez hatîm pa Mesela gundê me yê kêm bû em 20 mal bûn. Esas me Spîndarê 300 mal bû. Yani tiştekê gelek nîzim gelek tiştekê mezin e. Wextê ez hatime Dihokê pa îhtîmala 2000 mal bû kemî sal. Wî wextî seyda sê mirov şexsiye bûn Dihokê. Êk qaymeqam, du Dêwalî Axa, sê Ebdullah Siwarî. Mudîrê senewiyê ê museqef bû, yê merd bû, şexsî bû yanî gelek. Fe qîmeta me'limê hingî gelek bû. Êk biba me'lim yanî tiştekê gelekî yanî yê berz bû. Yanî însanekê terbewî ye û museqef e û xizmeta mujtemeyê diketin. Fe terbiyê gelek qîmeta xwe bû, me'limê gelek qîmeta xwe bû. Fe me'lim ji hemî muwazifê dî Rêztir bû yanî tate pêş çavê xelkî. Ve êk me'limên me sala duê me'limek me hat Îsmaîl Îsmaîl Eban Axa Ebû Tehsîn kurê wî vê gavê muhamî ye li vêre menteqa li bina mala Şindoxê ye. Ve ewî jî yanî hind qîmet hebû yanî tiştekî gelekî gelekî mezin. Ne wekî vê gavê û îhtîmala me'lim tiştekê yanî bi çavekê neyê wisa berê xwe didenê. Wî wextê terbiyê gelek qîmeta xwe bû, me'limê gelek qîmeta xwe bû, telebeyê gelek qîmeta xwe hebû. Fe xelkî teleba dixwand me'lima xwe pê ve mandî dikir. Me'lim kefû bûn. Terbiye du new'e seyda. Terbiye ya hey new'î ya hey kemî. Wî wextî me'lim kêm bûn, miseqef kêm bûn, telebet kêm bûn, bes new'iyeta baş bû. Me'limî qîmeta xwe bê miseqef bû gelek. Yanî me'lim şa senewiyê bi fe'len jî ha ez ê sivnê bûm senewiyê îşkalek çêbû me Îstîdama beyna seyara me'limên me li Mîsirê tatin. Pênc şeş muderis bûn. Hemî seyarê de mirin. Nîva salê bû. Em îmtîhana nîva salê dikin. Fe me'lim tensîm kiribûn bo me. Bo me bo ew jî. Me'limê tişa wekî yê riyaziyata bîra min têt. Me'limê bi wekî muderisî nîşan me dida. Vê gavê ne wisa ye. Vê gavê me'lim gelek in. Muderis gelek in. Bes new'iyeta wan ne wekî new'iyeta Telebe gelek in, ne wekî new'iyeta teleba berê bû. Me dixwend, bîra min tê, yanî min wî wextî teqrîben rojê şeş saeta dixwend. Sê saeta rojê, sê saeta şevê. Heye vê gavê telebe sê saeta dixwînî, aqilê min zehmet. Kêmê tên wisa. Çarê Temûzê çêbû li Havînê. Ez li gundî bûm hingî. Me radyo hebûn, radyo kêm xelkî hebûn. Me vekir got nîzama Melekî Bedil bû, bû nîzama Cumhurî Amrî Lîweke eskerî navê Ebdulkerîm Qasim e şoreşê rabû. Melik hate kuştin û Ebdulîlah Wesî bû ser erşî wextekî xalê Melikî bû hate kuştin. Nûrî Seîd di roja ma paştingî ew jî hate kuştin, reîs wizera bû. Fe nîza ew yeka cumhurî çêkir, nîzama cumhurî îlan kir. Keyfa xelkî gelek hat, xaseten evên museqef, evên wekî melima û muderisa û muwazifên hikûmetê û pa wan çêtir dizanî nîzama hikûmî îlâ axirî. Fe fetreka yanî ya kêm Hizba Şuî ya karbedest bû wî wextî. Çîbî Ebdulkerîm Qasim ez Şuî jî nebît, îhtîmal e Şuî bît ez nizanim e. Fe mecal da wê û yanî çunku Hizba Şuî berê xebat kir e fe aqilê min Hizba Şuî îhtîmal e 34ê ya çêbî, 31ê heyva nizanim heyva sê, 31ê heyva sê, 34ê û piştî hingî teb'an xebat kir û nîzam kir û nîzama melekî şe muhareba wan dikir. Mecal nedida. Fe wextê bîye cumhurî ema mecal bi wan çêbû fe hizba karbedest bûn. Û hedefa wan jî ew bû ku qezayê ser texelufê û îstîmarê bikin û demokratiyetê hedefa hizba şuî wextî ev e bû. Piştî hingî Kurd jî hane sahê Hizba Partî aqilê min îcaze dayê, îhtîmale berî Hizba Şuî, fe me qered xwe vekirin elenî. Fe Partî û Şuî her du hizbê dikarbedest bûn wî wextî li Dihokê. Fe keyfa museqefa hat, îhtîmala masrefê hikûmetê û ema evê ca feqî felah û amila jî hat, amila çunku mehmela evî ca şûl kir, fe keyfa wan jî hat. Texyîr ew e ewil texyîreke li nîzama mujtemea Iraqê çêdibîtin her 21ê heta wî wextî. Piştî hingî ke fetreka çem geştiya şistê 61ê Şoreşa Kurdî dest pê kir 11 Eylûlê 61ê. Îhtîmal e wî wextî Mela Mistefa li Rûsî bû îna ve hate ve. Zor eleqe di mabeyna wan û Ebdulkerîm Mîyar tebîî bû ke wextê têk çûy çûne menteqa çiyay û mutalebe hiqûqê xwe kir. Îhtîmal e hiqûq nedabine sebeb nizanim ka ez wî wextî yanî teleba Mistefa yekê mutewesitê, şeşê îbtîdayê heta duwê mutewesitê. Zertir hind ev ca me min nezanî sebeb çi ye. Muhîm yanî şerî dest pê kir. Şoreşa Kurdî ya 11 Eylûlê dest pê kir 61. Wextê hereka şoreşê dest pê kirî wez'ê Kurda xaten gundan nexweş bû. Wela li bajêr re jî nexweş bû. Fe pama Kurda hemiya barike eke bê heqîqetê hema Kurd hemî hez kin bibine dewlet. A mesela wî wextê taleba dewletînî nedikir Kurda taleba hukmê zatî dikir. Belê. Taleba muşarika muşarika hikûmetê dike sultê da hiqûqê wan ê seqafî bidenê, medrese bo veken îla axirî metalîbê wan ev e bûn. Şoreşê dest pê kir ev ê tenzîmatê hizbî yê partî ewan îltîhaq kir çûn geştine çûne gunda û ev ê ne yeke feqîr bît an ev êdî melim bît muwazif bît dewaîrê ev êdî man man li Dihokê an man gund li Amêdiyê Zaxoyê Sewne îla axirî Silêmaniyê Erbîlê îla axirî ev ê tenzîm îhtîmale gihiştine îltîhaq bi şoreşê kir û şoreşê berdewam bû 61ê 62ê 63 Ji heta beyana Adarê, vêca tebîî piştîngî ez min mutewesita xilas kir ê Siwnê û piştîngî ez î'dadî jî min lê Siwnê xilas kir. Dereca min a baş bû hingî baştirîn kulye, kulye Eskerî bû kulye dî wê re kulye terbiye bû. Fe ez çûma kulye terbiye qismê coğrafya ez qebîl bûm dî heqê xwe derece hingî çi wasta wasta karî jî nebû nahiya edaletê hebû yanî ema derece te çi bûn da da çewê dî taleba te û derece te. Fe em çûne camiê wextê çûne camiê hingî camia Bexda bi tenê hebû li Iraqê xirê Û li Mîsilê du kulî hebûn, tib û hendese û li Besra jî tenê tib û hendese û hiqûq hebûn tenê. Mîsilê hiqûq jî nebû. Heke min hez kir biçime hiqûqê. Bes ke Besra. Ya dûr bû ez ne bendê neçûmê. 64 ez qebîl bûm Kulliyet Terbiye Camia Bexda qismê cografiyê. Kem çûne muqabilê jî li wêrê muqabile me kir. Du derece me du muedelê muedelê me baş bû ez sanî derkeftim. Êk ewil derkevt navê Hikmet Yûnis bû. Hevalê min e vê gavê doktorê camiê ye qismê lugel îngilîzî ye li Mîsilê vê gavê lê sewne teqaid bî. Belê. Û ez sanî derkeftim em çûne qismê ya Allah çûme ez çûme kuliyê. Em teqrîben xelkê sewne şeş heftek li camiê qebîl bûn wê salê. Wextê kuliye terbiye jî du ew vîdeo werdigirtin îhtiyacatê terbiyê musteqbelen û du derece diwan. Fe kuliye terbiye yekemîn kuliye bû ke telebêt kurda gelek lê bûn. Yê Erbîlê, yê Silêmaniyê, yê Dihokê. Yê Silêmaniyê gelek bûn, yê Erbîlê jî gelek bûn, yê Dihokê kêm bûn. Ke qeza Zaxo, Amêdiyê û Şêxan û îla axirî. Yanî em kêm bûn Bi nisbe bo Silêmanî û Erbîlê ve elaqet li me çi bûn yê Kurdî nîye. Munasebat hebûn Newrozê em gelek çûn. Îhtîfalatê dî hebûn yê camîê meselen da em cilkê Kurdî keyne ber xwe. Em roja mesela ke îhtîfala Kulîya Terbiye bû meselen. Her salê carekê îhtîfal dikir bi munasebet telebê cidî text ku tatin ve îhtîfal dikir. Fe me ê ku dinyasî Û eleqetên me xweş bûn gelekî zû hemiya jî we'yeka qewmî hebû ya temam yanî seda sed. Vêca sewan babê û êkî muwazebê hikûmetê ba, şurte ba, zabit ba bes her şiûr me hebû. Wextê Ebdulkerîm Qasî ku kuştî ez sefa sê senewiyê bûm. Sefa sê senewiyê bûm ez sêsewinê bûm. Xelk hemî êciz bû. Kuştina Ebdulkerîmî. Ku Be'sî ji wan nese hikûmê Be'sî tarîxa wan ewîdî bû. Yanî berî hingî xelkê zanî Be'sî ekseriya ba bi reya hema hema xelkê Mîsilê Be'sî tînane wicûdê. Xelkê Mîsilê û Tikrî tê embarê. Heke wekî ewîdî siqlê xwe nebû. Fe wan Şûî nediyan. Wan gelek tesîr hizba Şûî kir Be'siya û qewmiya jî. Kuştin. Girtin, muhareba wan dikir îla axirî. Fe erebê Mîsilê qewmî ne. Xwe îslamî jî bît qewmî ye, xwe şîuî îştîrakî jî bît qewmî ne. Aqilê min heke ez ê xelet nebim ser mewzuê hudûdê wan gel kurda. Fe Rehmê kurda nabin hez kurda jî nakin xelkê Mîsilê. Beynama biçe Bexda biçe Besra yanî şiûrê wan gel kurda muxtelif e gel xelkê Mîsilê. Fe xelkê Mîsilê behsî bûn ew hatina ser sultê fe dilê hemî kurda nebû ke wextê ez çunku min tê ez tê digeheştim hemî pê êciz bûn. Nik dilê xelkî wî wextî Hema behsî bes mislawî ne. Hema mislawî wane ser hukmê û hema û îhtîmala wesa jî bît jî. Fe ew tikrîtî û xelkê Felûce û xelkê Enbarê û îla axirî hindek Bexdayê û hindek Diyala ev sinî bûn erebê sinî fe dilê xelkî nebû. Ema bi nisbe bo taleba me ez çi bêjim te medresa ma medresa me bû telêsînê melimên muderisê me xil mislawî bûn. Hema keyfa wan hat û her roj dixwin behsî hindeka kirin û bo me û bi dilê me nebû wextê behsî qiyadiyet xwe dikirin û ev hatine ser sulteyê û îla axirî. Fe fetrekê man a piştengî ma xîla ma beyna xwe bi xwe çêbû ma beyna Be'sî û Ebdulselam Arif. Man Ebdulselam Arif qewmî bû. Bes mecbûr bû bo Be'sî heta pişiya Ebdulkerîm kuştî. A ne wisa bû? Belê. Fe Ebdulkerîmî ewî ca xwe hebû bab Xwedê hema her serî û heta binî. Min tarî min tarîxa wî jî xwandî, kitêb ser wî min ê dixwandîn. Yanî qet qet wekî wî nabin. Yanî muxlis û yanî hubbizat yanî hubbil muwatan wel weten û li ber hindî jî yanî kifinê xwe li pişta xwe vekir û bi şoreşê re bû Xwedê jî necahet destî veyna. Fe Sefawlî em me bi xwe xanî girtin Bexda em qebîl nekirîn li eqsamê daxilî. Fe me dixwand em Kulîya Terbîye nêzîkî wî erdî bû ew findeqa em lê me dixwand. Mistewê min ê yê dîrasiyê baş bû gelek. Çunku min dixwand şev û roj me dixwand. Hevalên min tu wî wextî em teqrîben heft an heşt xelkê Sibinê em Camîa Bexda qebîl bûn. Yek Hikmet e Hikmet Yûnis ustadê camîe ye qismê lugel îngilîzî li Mîsilê bû Camîa Mîsilê nûke ê teqaid bî lê Sibinê. Êdî Salim Ebdilxenî yê li vêre muşrif îxtîsasî ew jî lugel îngilîzî ye. Yekî dî Hemîd Ehmed Hemîd Ehmed bû muderisê Luxel Erebiyê vê gavê yê li Duhokê ew jî teqaid bî. Mistefa Silêman ew jî muderisê coxrafî ye. Ez berî bûm salekê. Ew jî bû muşrif îxtîsasî vê gavê teqaid e li Duhokê û hişta. Fe wextê em çûne cami'ê ema me ewlî di bazîna xwe ê ku di niyasî xelkê Duhokê û Amêdiyê û Zaxo, Şêxan û Sêmêlê û îlâ axirî. Piştîngî me elaqe digel xelkê Zaxo jî çê xelkê Erbîlê û Silêmaniyê jî çêkirin. Kengî çêdibûn wextê îhtîfalata her salê minaseba telebê cidîd wextê tatin îhtîfalek bi wan dikir û salê em çûne sefira sefrê bihara û Eid Newroz em Kurd pêk ve çûn. Ji li wê re me eleqe digel xelkê Erbîlê jî çêkirin û Silêmanî. Ew pitir bû ji me ji bi ededî. Xelkê Silêmaniyê gelek bûn û xelkê Erbîlê jî em kêmtir bûn ji wan. Û telebêt Kurd Camîa Bexda Kulliyê Terbiyê ji hemî kulliyê dî pitir bûn. Ji ber çi çunku nizbe werdigirt wextê teîn bûn da teqtiya terbiyata bikin û mewadê dîrasî. Fe em teqrîben ma beyna 200 teleba heta 300 bû coğrafyê. Felsefa duê ez pitir zîrek bûm. Fa me pitir xelk niyasî ez çêtir bûm sefa ewlî. Sefa ewlî em nacih bûn. Beyna ma min got wê îngilîziyê ewil derkeftî sefa ewlî saqit bû. Ma cihê xwe. Çunku hingî dîrasa qewî bû, dixwand xelkî, teleba dixwand, îhtîmam hebû pê, xelkî hez kir bine muwazif. Sefa duê ez pitir ewî dîbûm, sefa sê hêşta baştir ez çêbûm, sefa çarê dîsa ez gelek gelek yanî pitir ez zîrek bûm. Seydayê me hemî ereb bûn û hindek jî misrî bûn, hindek jî pakistanî bûn, hindek jî hindî bûn. Ve ders loxel erebîye digot me hindek cara jî bi îngilîzî yê hindîya û pakistanîya. 24 doktora ders gotine me her êk fir'ekê coğrafiyê. Mudetê çar sala. Bes êkê bi tenê bo me tat macistêr hebû navê Navê Hikmet Ezîz bû aqilê min e. Xelkê Bexda bû bo me resm el xerayta Safawlî. Safawlî me xilas kir ew çû London. Çar sale zivirî ve an sê sale zivirî ve doktora îna ev coğrafya menaxî ye. Yê zîrek bû gelek ew. Fe reîsê reîsê qismê reîs ilmê coğrafye fil Iraq gotê İbrahim Şewket bo me Coğrafya siyasiyeta ewî tesîr me kir gelek gelek. Hemî teleba heşit kir. Dersa wî ji hemiya jî xweştir bû. Û û dersê zehmet bû min zehmettirîn ders felsefe bû yekê misrî bû me dihat sefa duê. Û digel hindê jî em nacih bûn nema bes ya zehmet bû gelek. Ew ê zehmet bû nûke şûl ket Umem el Mutehîde. Navê wî Mihemed el Xennam e. Gelek car min di gulê dibîtin el Umem el Mutehîde şûl keta. Seyda me kuliyê xilas kir. Ez teselsula min 11 bû li kuliyê. Ji mecmûeyê wan ka em 200 heta 300 de bûn. Fa nizanim sê şube bûn. Her şube 75 bûn, hindek 80 bûn. Her şubek. Fe teselsula min 11 bû. Qismê coğrafiyê. Fe Min hez kir biçime Silêmaniyê ez teîn bibim. Min teleba Silêmaniyê kir ne Erbîlê ne Dihokê. Wan ser derece wextê em teîn bûn yanî ew wan tewzîh kirî. Navên me çûne Kulliyê Terbiye, Wezaret Terbiye, Wezaret Terbiye em ser muhafaza te taleyê min çû Erbîlê. Ez çûm Erbîlê fe ez Dereca min ji hemiya ma sê çar em sê çarê çûn Erbîlê. Êk duek Erbîlî bûn, êk duek Kerkûkî bûn. A em sê jî xelkê Duhokê bûn. Ez û Mehmed Salih Faris û Qadir Salih. Fe dereca min a munasib bû. Fe baştirîn qeza û eqreb qeza bo Erbîlê merkezî Şeqlawa bû. Fe ez Şeqlawa teîn bûm. Êkê Kerkûkî Tirkoman bû, hevalê min bû. Li Rewandizê teîn bû. Rewandizê gelek wana xweş bû. Wî wextî muaşê me 27 dînar bûn. Gote min dê 300 dînar da me tu bedel kin. Tu her gotiya neşib çima Rewandizê wan nexweş e. Herekat lê bûn. Mewzu eve bû. Şeqla wan e. Fe em teîn bûn şeqla wê. Min. Mubaşere kir. Fe sefa ewlî da min û sefa duê ala esas te'în cidî dim. Du muderisê berî min ê li wêrê, her du xerîcê tarîxê ne. Yek xelkê Koyî Sinceq e, yek jî xelkê Bexda ye, ereb e. Ewan sefa çarê û pêncê û sefa sê mutewesitê werdigirt. Min dewam kir şembiyê. Çarşembê tev mişrifê min hat. Mişrif îxtîsasî li Bexda hat. Ez dîtim tarîxê ne coxrafî, tarîxa sefa duê ez dîtim. Çû gote midîrî dersê te edadiyê, wî ev ê dî jî hevalên min dîtin sefa çarê û pêncê edadiyê. Gote midîrê seneviyê ew ê nûke hatî cidîd hemî edadiyê dê bêjît. E'da yanî tarîx û cografya û îctîma û îqtîsad el e'dadiyê û ev ê dî bila bên mutewesitê bêjin. Ê gotî manê te'în cidî de gotî manê ew şolê min e gote muşrifê îqtîsadî gotî şolê min e neyê te gote midîrî. Ve ez bila paşê çûm cedwelê Bedir kîra ma çûm ez sava çarê.